Bernamê Kaniya Baweriyê. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون. Çend dilopek ji kaniya zalala Îslamê, çend gulek ji baxê ciwanê jiyanê, çend gaziyek ji laperên zêrînên Quranê, çend peyvek ji zimanê şirînê Muhemmedê viyanê, sallallahu aleyhi we sellem. Kaniya baweriyê ji berhevkirin û pêşkêşkirina Omer Duhokî. Fermûn digel peyama Kaniya Baweriyê. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. خدای مزنت قرآن پیروزا کرم کتن و بێژیتن گەلی مرۆڤان ji wî خودای بترسن yê hîniş nefseka tenê ku Adema silav lê bin afirandîn. Xudayê mezin yê vê gaziyê digehîn te hemî mirovan. Çunke bila bizanîn her tiştê di vê dunyayê de yê teqwa Xwedê diketin û yê li ber fermana Xudayê mezin rawestiyaye. Dema Xwedê dibêjî te me gelî mirovan, bila em bizanîn mezinatiyeka mezin ya li pişt vê daxwaziyê hey. Dibêjî te misilmana teqwa Xwedê bikin guneha nekin, bê emriya Xudayê mezin nekin. Dibêjî te ne misilmana teqwa Xwedê bikin û zordariyê nekin, mafê kesê nexwin. Dibêjî te me teqwa Xwedê bikin, ewî perêsin çunke bi tenê yê hejî perestinê Allah Azze ve Cel. Dema pisyara teqwayê ji Ubeyê kurê Ke'bî razîbûna Xwedê li ser bît hatiye kirin, gotê teqwa çi ye? Ubeyê kurê Ke'bî razîbûna Xwedê li ser bîtin got, Aya tu çi cara rêkekê re neçûye hemî stirî bin? Gotî belê. Gotê tu wî demî da te çi kir? Ewî got, min delingê xwe hildan û xwe parast û bi hişyarî pêngavê xwe avêtin. Ubeyê kurê Ke'bî razîbûna Xwedê li ser bît got, Aha ev ye teqwa, xwe parastina ji hemî layê dunyayê ve. Bila tu hişyarî xwe bîn, dunya me gafil neketin. Heta dumahiyê, çunke gafilbûna me dunyayê ve dê kevîne davên pîsên şeytanî ku Xudayê mezin me jê biparêzîtin. Xişk û birayên ezîz, teqwa ne peyveke bi ezmanî bi tenê bihête gotin, lê ya pêdiviyet kiryarê Xuda cêbecî bikin. Çunke Xudayê mezin nasihkete gotinê me ka çend ciwan in, çend taze ne, belkû temaşê kiryarê me diketin ka çend ji hejî ne bihêne qebîlkirin. Teqwa ne ew e tu xwe difin bilind bikey û xwe ji hemî kesan çêtir bidanî, li beramberî kesê nedanî û xelkî kêm bikey, bi çavekê kêm temaşe bikey. Teqwa xweşkandine gelî xişk û biran, li beramberî Xudayekî, li beramberî xelkekî. Çunke xweşkandina ji bo Xwedê serbilindiya dunya û axiretê ye. Xweşkandina ji bo Xwedê serbilindî û izzeta mezin e ji bo mirovî. Pêxember silavê Xwedê li ser bin sê cara destê xwe rastê li sîngê xwe didetin û pêxemberê xweştivî silavê Xwedê li ser bin sê cara destê xwe rastê li sîngê xwe didetin. Ji bo layê dilî û dibêjîtin, التقوى ها هنا، تقوى aha ya li vêrê. Gotî teqwaya li vêrê gelî xişk û birayên ezîz ew jî dil e. Teqwaya dilî da, teqwa ne ser û sîmayekî da ye, ne wekî wê şirînahiyê ye bi ser ve wênekê ciwan bîtin û ji nav da rizî bîtin. Xudayê mezin sehkete dilê me û pêxemberê xweştivî jî silav lê bin yê dibêjîtin التقوى ها هنا، teqwa aha ya di vêrê da ku ew jî dil e. Pêxember silavêt Xwedê li ser bin bêjîtin, Eger hîn wê bizanin ya ez dizanim dê kêm kene kenî û gelek kene girî. Wellahî ya Resûlallah keniya me dilêt mêt req kirîn, yên dîr kirîn ji tirsa te. Ji ber hindê jî çi xweşiyê bi xwe nabînîn, çi xweşî û lezzet di dinyayê de nabînin. Kesekî ensarî dihête layê pêxemberî silav lê bin û dibêjîtê, Aya kî ji hemî kesan bi aqiltir e? Pêxemberê xwe ji tivî silavêt Xwedê li ser bin got, Ew kesê ji hemiya pitir Xwedê diînte bîra xwe û xwe berhev diketin bo roja dumahiyê. Her demê me xwe nêzîkî Xwedayê mezin kirib kiryarêt xwe, dê teqwa il şîna dinyayê, dê teqwa cihê xwe ketin di nava dilêt me de. Ya Allah, tu teqwayê di nav cergê me de biçînî. اللهم آمين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحدي في ظلمة ليلي في وحشة دربي همي يثقلني ذنبي يؤلمني. وحدي أدعوك وأرجو من ذنبي أشكو ما لي سواك أنا في حماك فارحم عبدا نجاك يا الله يا الله أنت الرجاء.